Ev dem û hemû demê me baş temaşevan û guhdarên me hêja. Îro dîsa roja îniyê û ez Meyane Hesen em dîsa di bernama Awaza Pênûsê em dîsa hem ber hev in. Gotineke wisa heye rûsa heye dibêjin ku tebiyet ser zaroka de hêsa dibe. Yanî ev tê gotinê ku zarokê mirovên navdar wek bavê xwe nikarin pêş diherin, wek bavê xwe nikarin gavê xwe bavêjin û ez dixwazim ji we re bêjim ku gor nêrîna min ev ne rast e. Miletê me sa pir alî ye, her kurd ji dayika xwe wek helbestvan tê dunê, wek nivîskar, wek hunermend û ez dixwazim bêjim wek mêvanê me îro bi rastî jî mînakeke insan e, navê bavê xwe yanî ew ê daha de ava kir û hûn her yek viya baş nas dikin. Ez niha navê wê nakişînim, ez dixwazim hûn niha vîdeoyekê binêrin û dû vê vîdeoyê em ê wî mirovê rakine ekranê em bibînin ev kî ye. Heval Rejî. Radyoya Kurdî ya Cumhuriyeta Ermenistanê li Yêrêvanê. Guhdarê têja em dest bi xeberdana xwe ye her rojê dikin. Ber mîkrofonê ye serkarê para xeberdanê Radyoya Yêrêvanê ya Kurdî Keremê Seyad. Yêrêvan nefûsû. Yêrûm xeber dide. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e, welat me re ruh û can e, milet hemû bira ne. Wêlî lo hesik û wêlî wêlî ha wêlî lo Mamedo wêlî wêlî ha wêlî lo Mamedo wêlî. Wêlî pa wêlî lo hesik û wêlî wêlî pa wêlî lo Mamedo wêlî wêlî pa wêlî lo Mamedo wêlî. Erê me çend dîmenên yanî hunermendê me navdar li wir jî dîsa dîmenê Keremê Seyad me yanî ji we re nîşan kir dengê nemir Keremê Seyad û îro mêvana me mêvanê me îro kurê wê Tîtalê Kerem heval rê jî mêvanê me bîne ekranê. Êvar baş, hûn ser çava hatin. Serçava, serçava. Ez were spasiya xwe dixwazim bêjim ji bo ku hûn îro tevî bernama me bûn û dixwazim ji we re çend pirsa bidim pirsên balkêş ji bo ku ev pirsana bi rastî jî hatine yanî temaşevanê me van pirsa didin ji me re ji bo Radyo Êrîvanê. Radyo Êrîvanê yanî Têmaka pir balkêş e, pir yanî çiqasa jî bernama bêne çêkirinê besa vê têmayê, besa Radyo Êrîvanê dîsa jî meriv jê têr nabe bi rastî jî. Rêzdar Tîtal hûn çi dibêjin fikira we va yanî pêşeroja Radyo Êrîvanê hûn ça dibînin? Hûn bi fikira xwe ve yanî niha dema înternetê ye gelek yanî radyo gudar bi min ve kêm bûne erê radyo Êrîvanê de yanî dîsa jî gudarê ve yanî her demî hene. Belê ez berî her tiştî we pîroz dikim boyî bernema we çimkî bernema tevî min ya ewil e lê eva çendeke we dest pê kiriye weşana xwe. Xanim Leyla Çildergûşî min re telefon kiribû, wextê pîrozbahiyê gerek ez beşdarî wê bernameyê bibûma lê feqet problem pirsgirêk derket cem min bira min biborînin bona wê yekê lê Bona her tiştî ez niha jî careke mayîn we pîroz dikim û weşana bê rawestandin we re dixwazim. Niha em derbazî û ez hemû guhdarvan û temaşevanên me jî silav dikim. Demek bona pirsa we de ya pêşeroja Radyo Êrîvanê. Berê her tiştê ez bêjim wekî Radyo Êrîvanê ketiye nava dîroka Kurd û Kurdistanê bi rastî jî wisa ye. Roja îro gelek radyo, televîzyon gelek hene yê Kurdî. Lê Radyo Êrîvanê nava dîrokê de cihê xwe yî taybet êdî girtiye. Rast e em bêjin niha dixe me guhdarvanê me kêm bûne. Bi rastî jî niha kêm bûne çimkî gelek radyo û televîzyon hene ewa ber bi ber çava ye wekî kêm bûne radyo guhdar. Lê em jî niha mecala mecalê wedê niha re dixwazin em pêş de bilivin. Derbazî înternetê bûne, teknolojî pêş ketine. Bo wê yekê jî em jî înternetê de weşanê xwe raberî radyoguhdara dikin. Lê zûtirekê pêşerojê de em dixwazin bi vîdeoyê jî ew axaftinê radyoyê çi hene em dixwazin bi vîdeoyê werguhêzî vîdeoyê bikin. Wekî him vîdeo hebe him jî deng hebe wek berê. Pir baş. Siheta we xweş. Temaşevanê me dipirsin divên hûn çendê salê hatine radyo yanî eva daxwaza we xwe bû yanî bavê we we hanî radyo Êrîvanê çendê salê hûn hatine radyo Êrîvanê? Pêş de ez bêjim wekî armanca min tune bû ez bihatama radyo Êrîvanê bi rastî wisa bûye. Çimkî min mekteba îngilîzî de dixwand berê 10 sale mekteba 10 sala min mekteba îngilîzî de xwand. Piştî wê jî ez çûme unîversîteyê li wir jî fakulteya îngilîzî xwand. 5 sala jî wê derê de xwand û armanca me bû wekî min xilas bikira demam bikira xwandina xwe û wê profesyayê jî îş bikira. Lê ew wadekî demeke zemanekî wisa hat wextê ku min xwandina xwe hê xilas nekiribû ya unîversîteyê û dewleta Sovyetê dest pê bû hilweşe. Ew kete wî nava wî wadeyê de lê hele hê hilweşiyayî nîbû. Sala 89, 1989 a. Dema şerê Karabaxê û Ermeniya erê? Şerê Qerebaxê Ermeniya hê dest pê nebûbû lê mîtîng meşê ew ê boy Qerebaxê dest pê bûbûn êdî. Îja wî çaxî bavê min rojekê hate malê gote min got Ahmedê Gogê serwêrê berpirsyarê wî çaxî radyoyê got Ahmedê Gogê te dawatî vexwendî radyoyê dike. Min got bo çi? Got. Nizanim. Here bi xwe wê ji te bipirse bo çi wê te re bêje. Ê ez çûm min re got bo were Erê çimkî min nizanibû wekî bo wê yekê gazî min dikin. Ji Amedê Gogê Remetî ez birim studyoyê wê derê got em herin tekst dane min got hela tu karî bixwînî. Min xwend dengê min qeyd kirin ser ew ê. Wî çaxî jî ewa Sovyetê hê berdewam bû. Boy spîkertiyê boy bêjertiyê komîsyon berev dibû weke 14 15 merivê navdar him ji aliyê wêje de him ji aliyê bedewetiyê de him ji aliyê deng de gişt hesab hiltanîn. Ne wek niha ye wek wî çax ew ew hemû tişt hesab hiltanîn paşê dawetî ser xebatê dikirin. Êja got here malê got em ê paşê te re gilîkê bêjin. Ez jî hatime malê piştî çend rojan min re telefon kir got tu gerekê bêyî ser îş bixebitî. Min got lê ez dixwînim. Ez hele unîversîtê de. Got tişkî neke got weşan ber êvarê ye saet wî çaxî du beşê axaftinê radyoyê hebûn. Yek ji şeş hetanî heft bû ber êvarê ya mayîn jî neh û nîv hetanî deh. Got piştî xwendinê tu dikarî bêyî vê derê bixebitî dîsa herî malê ser xwendina xwe ew. Got em te ew nakin. Ji ez min dest pê kir ay wî çaxî de sala 1989 de ez çûm Radyoya Êrîvanê. Min jî em bijin xwendin ew ê zanibû Kurdî jî zanibû xwendin jî zanibû lê weşana zindî de ez ditirsiyam wara rast bêjim rojê ewlin ez çûm ez ditirsiyam min digot diqewime ez nişkî ve şaşîkî bikim Şerm e. Aqas Radyo Gudar gudariya wana ser min e. Min wextê mîkrofon didît ez gelekî ditirsiyam mîkrofon û weşana zindî bû. Îja bavê min got go isa nabe go tu gerekê tu dikevî bin tesîra mîkrofonê tu gerekê isa bikî mîkrofonê bikî bin tesîra xwe. Asa hêdî hêdî îja min re şirove dikir ez hîn dikirim digo tu gerekê isa bixwînî çawa zarokekî re tu çîrokekî gilî dikî Çimkî vîdeo nîne, te nabînin, televîzyon nîne, nayê diyar nînê. A wî çaxî dibêje tu gerekê isa bixwînê wekî him cimetê xweş bê him jî zelal be. Ev gotinê te hemû zelal bêne guhdarkirinê. A sala 1989 de ez min dest pê kir ez Radyo Êrîvanê de dixebitim heta roja îroyî min xwendina xwe ya îngilîzî jî xilas kir. Lê min mixabin alîkî ve mixabin ji alîkî mayîn ve jî bêjim wekî em bijin ne poşman im wekî mame jî lê dixwazim bêjim armanca min tiştekî mayîn bû lê ez ketime Radyo Êrîvanê û heta roja îroyîn li vir kar dikim. Siheta we xweş mamoste. Ez niha dixwazim hine peyama bixwînim ji bo we dîsa em paşê derbasî Radyo Êrîvanê bin û hûn ê hêvîdar me re qise kin çendê salê hatiye yanî avakirinê Radyo Êrîvanê çend sal e hûn dixebitin û niha ez hine peyama bixwînim. Slavê we slavên xwe ji bo we dişîne Hinara Tajdîn helbestvana me navdar. Spas spas em jî silav dikin. Cihat Êrîfat divê min gelekî Rûsî dinivîse divê min gelekî ji vê radyoyê hez dikir û bîriya wê radyoyê kiriye. Pir baş e. Hacî Ataman êvar baş silav û rêz dibêje ji we re. Silav û rêz ji we re. Êvar baş Em jî Ehmed dibêje. Êvar baş bernama li ser xêrê ve heval û serkeftin ji we re. Spas dikim ji we re ji serkeftin em dixwazin. Bavê Mêtîn ez qurbana we tev bi xêr bên. Spas dikim hoste. Belê bavê Mêtîn ew guhdarvanekî me yê aktîv e we re bêjim ew her dem nava ewa me de malpera me de diyar e. Pir baş e. Wele malpera me de ji her deme ye. Tasîn Aktaş bi xêr hatine mêvanê we dikim, bi xêr hatina mêvanê we dikim, spas dikim mêvan. Zara Fêrîkî Boyan ewa keça Fêrîkî Usif e. Êvar baş dibêje, êvar baş ji ve re spas dikim ji bo peyama we. İbrahim Güneş hûn her hebin hevalino, hûn jî her hebin. Dîsa Tahsîn Aktaş hûn bi xêr û xweşî hatin hêjayê û spas dikim ji we re. Mamoste Dervêşê Serhedî hunermendê me silavên germ ji bo bernama Awaza Pênûsê, ji bo Mayen Xanim û ji bo birêz Tîtalê Kerem. Spas dikim mamoste ji we re. Mehmet Çakmak, êvar baş bernama we ji bi xêr serkeftin ji bo we û mêvanê we bi xêr hatinê weşan xweş silav û rêz. Spas dikim ji we re zev razîne. Bavê Mêtîn, Ez qurban di dîmenê bûrî Radyo Yêrîvanê ev dengê her Kurdî û her dewarê dê dêverê bû. Spas dikim. Hinara Tajî rehma Xwedê divê mamosta Keremê Seyed be. Rehma Xwedê li miriyê be be bi rastî jî rehma Xwedê. Dîlbera Elî silav û rêz. Dîlbera Elî Evdirehman hûn nas dikin. Binbaşê axê êvar baş xwişka me ya ne ez dîtalê apê Kerem silav dikim û malbata kedeke mezin dayê daye Radyo Kurdî. Bi rastî jî kedeke mezin e malbata wî bi rastî jî daye Radyo Yêrîvanê re. Reyhan Paşayeva ji Azerbaycanê silav dike ji we re Azerîkî nivîsiye spas dikin xwişka Reyhan. Seyrana Celat silav û rêz hêjano spas dikin xwişka Seyran ji we re jî em silavê xwe dişînin. Seyed Usif hêvar baş meyana Hesen ez te û mêvanê te silav dikim spas dikim mamoste hêjar ew jî helbestvanê me ye. Felek Efrîn rêz û silav meyana Hesen rojnamevana Delo spas dikim xanima hêja spas dikin. Mehmet Çakmak silav û rêz bo we hemiya serkeftin ji bo we hemiya dixwazin. Spas dikin em jî ji we re dixwazin. Seyrana Cela dema salên çetin we Radyo Êrîvanê bi zorê parast. Bi rastî jî dibînin çi Cuma Zeybek êvar baş êvar baş ji we re. Diya Raman êvar baş ji we re jî êvar baş Diya Raman. Mahmut Kaya êvar baş binên qe peyamên me xelas nabin giş we silav dikin mamoste. Spas dikin em jî hemiya silav dikin ez jî ji aliyê xwe de ji aliyê hemiya de jî em silavê xwe dişînin hemiya re. Spas dikim mamoste. Mamoste dîsa em derbazî Radyo Êrîvanê min çawa pirs dest dîsa dixwazim duyemîn bikim pirsa xwe çendê salê hatiye avakirinê Radyo Êrîvanê? Radyoya Êrîvanê hinek niha pirsê sa hene carna meriva re qayîl nabin lê ez zanim wekî wisa bûye. Min min pêş de jî xandiye jî dîtiye jî ew bihîstiye jî wekî Radyoya Êrîvanê ji sala 1930 de hebûye. Lê wek radyoke ne bo wextê weşana wê ye derdiket hemû ciya, wek radyoke lokal date hesabê û nava heftê de deh deqe, 15 deqe, deh deqe bû paş bû 15 deqe. Lê ew ê berdewam kir hetanî salên 1937, 38. Wextê represyayê Stalîn dest pê bûn, ew represya ser gelê me jî gelekî tesîra xwe hiştiye û ne tenê ser gelê me, gelê nava Sovyeta berê de li ser gelek cimeta tesîra xwe hiştiye. A wî çaxî jî rojname Rêya Teze jî wek radyoyê 1930 de çap bûye û 1937, 38 de ew him him rojname him jî radyo dane sekinandine. Lê piştî wefata wefatbûna Stalîn sala 1950 de na wefatbûna wî sala wefatbûna wî nabêjim radyoyê û rojnamê 1950 de xebata xwe dîsa dest pê kirin. Weşana radyoyê êdî 1950 de dest pê bû û hetanî roja îroyî hetanî roja îroyîn em îş dikin, kar dikin. Dixwazim wê yekê ji dîsa nava axaftinê xwe de bidime diyarkirinê gelek meriv haş pê tune ne jî wekî radyo tu deqekî nesekiniye, radyo qet her roj xebitiye wek berê. Hinek dibêjin radyo sekiniye tune radyo piştî salên nodî piştî welweşîna Sovyetê radyo tune bûye êdî. Lê radyo ez dikarim naxwazim wek reklam bêjim çimkî em hinekî malbeta me bavê min em curekî mayîn terbiyet kirine em xwe reklam nakin. Ez naxwazim wekî wek reklam ez ew bikim. Salê hîna salê Sovyetê de radyo çawa bêjim hîmlî bi taybetî bona strana guhdar dikirin. Wek em bêjin bi rastî em bêjin tiştê wêjeyî hebûn ewa baş be. Lê wek înformasyon wek înformasyon wek nûçe deng û bes propaganda Sovyetê bû tenê. Nûçeyê dereqa Sovyetê de bûn em bêjin filan sovxozê yan kolxozê çiqas çi xebat hatiye kirinê yan vê fabrîkayê de qas em bêjin ekonomîka Sovyetê bû paşê derbazî bûyerên welatê der dibû ew jî li gorî propaganda Sovyetê. Lê piştî hilweşîna Sovyetê ez dixwazim bêjim cimetê diha bi hewaskarî dest pê kir guhdariya xwe bide ser radyoyê çimkî îdî azadî pêş de hat me çi dixwast dereqa Kurd û Kurdistanê de dereqa Kurda de îdî me diweşand. Radyo Guhdar îdî ketine nava pêwendiya piştî hilweşîna Sovyetê wextê weşana zindî tevî me diketine nava axaftinê ew axaftinên bi têlefonê jî dihatine weşandinê. Îca wextê ez dibêjim ez dibêjim radyo qet deqekî nesekiniye. Hinek meriv hene dibêjin sekiniye. Îca ev arşîvê me yê têlefona hene em bijin aqas meriv salên çenda çenda a aqas arşîv me xwey kirine yê têlefonê wekî me re axivîne yê li gorî her sale wade ew nizanim înformasyona çira wisa belav dikin nizanim em heta roja îroyîn jî em îş dikin kar dikin problem tune. Aqasî salên nodî em ketine nava gelekî zehmetiyên gelekî giran. Rûyê çi de jî gelek xebatkarê radyoyê ji donzdeh xebatkara tenê ma bavê min dawiyê. Gişt hemû derketin çûn. Hemû derketin çûn. Wî demê gişt bar dikir ji Ermenistanê. Kete wî demê erê wî wextê. Belê belê wî çaxê gişk çûn. Hemû çûn çûna Ewropayê, Rûsyayê belav bûn hemû. Ji qewî hûn naçûn. Ew hêna Sovyetê de dewletê dewletê dewleta Sovyetê hemû derfet çêkiribûn wekî meriv bêne wira. Îca hemû meriv nikaribû li wir bixebitiya. Wek prestîj dixwastin bixebitiyane lê hemû meriv nedikete wê derê de bixebitiya zanê. Îca maaşê wan bilind Dewleta Sovyetê jî xweş wî çaxî em bijin hemû derfet çêkiribûn. Boyî çandê, kultur, pêşxistina çand û kulturayê hemû tişt hebû. Ji wextê Sovyet hilweşiya êdî Ermenistan jî kete nava şêr tevî Adirbaycanê. Ekonomîka Ermenistanê êdî qet meriv dikare bêje ekonomîka tune bû. Ne elektrîk bû, ne transport bû, ne tiştek tune bû. Em piya diçûne radyoyê dihatin. Rast e bavê min gelekî çûye hatiye lê ez jî ez jî pê re gelek caran em çûme. Mala me donzdeh kîlometre ji radyoyê dûr ji vir heta radyoyê donzdeh kîlometre e. Her roj piya donzdeh kîlometre diçû şeveqê zû radibû diçû hetanî wekî pê re bigihîne. Axaftin îja nikaribûyî paş de bizvirêyayî çimkî tu gerekê piya çimkî du beş bûn. Dimayê hetanî şev saeta duda sisiya digihîştî malê. Şev. Meriv çiqas gerekî miletê xwe hez bike, xewata xwe hez bike wek so temamê rojê xewatê de ve. Yanî xwe jî piya here bigihêje xewatê donzdeh kîlometre wir û dîsa Belê, belê. Donzdeh diçûn, donzdeh paş de dihatin. Lê meriv hene wê yekê înkar dikin, dibêjin divê radyo tune, radyo sekiniye, nizam radyo tenê morek maye bidinî ser bêjî radyo tune. Ê wekî wisa ne. Wê rojê eva çend roj e vira mêvanekî me heye ji Swêdê ye. Bawerim ji Swêdê ye. Erê min re telefon kir got ez nizanim radyo heye tune ye, ez ji Swêdê têm telefona te filan merivî daye min. Ez nizanim radyo heye tune ye lê ez min dixwast te tu bidîtayî. Min got kê te re gotiye wekî radyo tune dikarî bêyî meyvanî were radyoyê radyoyê bibîne. Nizanim înformasyon êsa wî hinekî hêrsa xwe hêrs dikeve. Dersa wî yekî wekî bêjin weşanê de ye. Belê, belê. Aqasî, îca yan jî dibêjin, dibêjin satelît tune ne, satelît vêsan de nahêne dewra satelîta çûyî bî. Na tu pey satelîta kevî, satelît derxistine çimkî hemû derbazî ser teknolojiyê nû bûne. Niha êdî înternet e, dewra înternetê hatiye, zemanê înternetê bi telefonê dikarî guhdar bikî, bi kompûterê dikarî guhdar bikî. Lê ew jî dixebite. Ez we re bêjim, wekî satelî, ew satelît anten, anten wextê dibêjin, ew anten îş dikin, dixebitin. Yani dîsa ser FM radyoyê dikarin bivîn, nerê we? Na, ser FMê na. Ez ser FMê dikarî bigo. Guhdarkî tenê ew ê da, tenê Ermenistanê da. Lê yê ser dûrayê, antenê ser dûrayê, her çar parçên Kurdistanê jî gerekê bi guhdarkirinê ew kontrol dikin. Lê hîmlî îdî guhdariya mezin hatiye ser înternetê were rast dibêjim. Na malpera me ye fermî heye eva çend sal e hemû kes jî dikare bikevê da guhdar ke jî. Mamoste niha ji me re pirs hatine divê yekem bi kîjan stranê ve radyo ve yanî radyo ve bû yanî kîjan stran bû cara yekemîn hate radyo Êrîvanê de kîjan stranê ve bû? Radyoyê de ew bû. Cara yekemîn e. Niz ewan nayê bîra min zanê ez gerekê wekî eger ew ma min gerekê kataloga strana heye gel me ceme gerekê veke binere kîjan arşîvê de sala salên pêncî bûne em bijin 50 50 50 50 de dest bi weşana xwe kir lê dawiya salên 50 êdî çe êpêce stran bere bûn piştra jî êdî hêdî hêdî hetanî salên 60 çenda heftê çenda Zêde bûn ser de lê ya ewil nikarim bêjim zanê ya ji kîjan stran cara yekem hate qeydkirinê. Tamam. Mamoste dîsa pirs hene peyam tên ji me re. Divê arşîva radyoyê Êrîvanê çawa niha destê kesan de ne û YouTube YouTube'a de ye yanî kê yanî destê kê de îro arşîva radyoyê Êrîvanê yanî me besa vê yekê bi we re daxwî yanî niha temaşevanê me dipirsin. Arşîva radyoyê destê ça bêjim em bijin ev pirsa salek berî jî ev pirsa belav bû Pirs hat ew bi radyoyê jî bi înternetê weşan jî hate çêkirinê derbaskirinê. Wekî YouTubeê de problem pirsgirêk pêş de hatiye nikarin guhdar bikin. Eva paşê derket wekî înstîtûteke çandî ya kulturî ya Almanyayê ye ya beşa kurdî erê belê ya kurdî ye û ewana ça tê bêjî qedexe danîne Salek berî wisa bû qedexe danîbûn ser wan strana. Îja min serokatiya radyoyê re got. Serokatiya radyoyê re got min got serokatiya radyoya erê ya Ermenistanê ya civakî em bijin beşa me kurdî dikeve nava radyoya Ermenistanê ya civakî. Wê derê beşê cuda cuda hene em bijin Ermenî, Rûsî gelek beş hene nava wê radyoyê de. Yek jî ya me kurdî ye. Îja min temamiya serokê radyoyê re min got, min got serokê temamiya radyoyê re min got, min got bes pirsgirêkek wa ye. Min got cimat şikayet dike, dibêjin qedexe danîne ser strana, nikarin guhdar bikin. Got kê pê pirs pirsyar kirin, min got gotine wekî înstîtûteke wa. Lê wê înstîtûtê gotibû me daxwaz ew mafê xwe stendiye ji wê yekê. Min ji serokatiya radyoyê pirsî tiştê wisa tune. Got tune tiştê wisa. Ew me tiştê gelîrî, tiştê çandê kulturayê îzna kesî tune qedexê bidine ser. Wekî em bijin nikaribî guhdar bikî. Çimkî ew ya milet e. Belê. Niha ev arşîv xezna yanî giranbuha destê kî de ye niha îro? Arşîv radyoyê de ne, cem e Radyoya Êrîvanê de ne. Îja niha temamî nebûye dîjîtal. Bi temamî hê dîjîtal kirina wê ser hev de nehatiye. Niha gelek hatiye kirinê bûye dîjîtal lê hene tişt wekî mane berdewam e ew îşa. Ew ser Ew ê berê wextê qeydkirî bûne, ser wan qeydhanê berê qeydkirî bûne, bere bere hinek hene hişk bûne, gerekê nû bêne nûkirinê, lê wana jî nû dikin, wana jî xay dikin, lê wan yê dinê jî dikine dîjîtal davêjine nav ew ê cûrê elektronî, cûrê wê yê elektronî çêdikin, hazir dikin. Û radyoyê de Mamoste yanî çi heve jiyan xezne ye ça temaşevanê me divêjine nizam tişteke biçûk jî bibe yanî xwî wî heye xudanê wî heye xudanê dibên kî ye çima hûn ser xwe nakin vî yekê yanî çima ser navê radyo Îrîvanê ewa nayê yanî avakirinê. Çima xudan dertên Almanyê de Înstîtûta Zimanê Kurdî dibe ez xudanê wî me yanî dikarim we Na ew ne xudanê wî ne. Ew hergec ewa min ew pirsa jî da serokatiya radyoyê gotin na. Serkê ev cewab hatiye ji we re. Bibore min. Dokumental yanî cewaba wî yekê ji we re dane dipirsin. Cewaba wê yekê ji Almanyayê. Ji Almanyayê ji na ji Radyo Ermenistanê. Aha. Belê serokatiya radyoyê şiroveke wekî em dikarin tiştekî ofîsyal binivîsin wan re wekî wê qedexê bidine hildanê û tu kesî ew maf nedaye wana wekî ewana qedexekin cimet nikare nikaribe guhdar ke. Eger Usa be, got, Eger usa ye, em dikarin bi xwe usa bikin wekî qe nehêlin ewana ew ewî îşî ji ser wana ew bikin. Dixwazim bêjim Serokatiya Radyoyê haş pê tune ye. Ew dibêjin dibêjin maf dane me, mafê çi dane wan nizanim çi kirine. Tiştê sa tune ye wekî peyman girêdayî be. Min Serokê Radyoyê re ez axivîme. Ewa par jî salek berî jî min re gotin min çû pê re xeber da. Ew ew pirsa gerekê helê eger berdewama wê ya eger wisa ne berdewama qedexekirinê eger heye ez dixwazim dîsa careke mayîn bêjime Serokatiya Radyoyê êdî bira bi curekî fermî berbirî ew Înstîtûta Almanyayê. Yanî xezneka mezin e, yanî xudanê kes xudanê wî kes tune ne. Ne radyo Ermenistanê ve re caveka yanî fermî dide ne jî li wir caveka fermî. Na cava fermî ez soz didim, ez soz didim ez ê herime dîsa cem serokatiya radyoyê nivîsara fermî ez ji cem wana hildim bînin em înternetê de cîwar kin wekî tiştê wisa tune. Yanî ew xeberdanana vir de jî de xelas bibin. Belê. Gelek kêm zêde xeberdan diçin bi rastî ji van pirsa didin îro jî dîsa we mestengê me re dinivîsin temaşevanê me. Min îro we re vî yekê got jî yanî pirsên sa gelek. Belê belê. Rast e rast e. Yanî heyfa keda miletê me bigêje destê merivê nenas re yanî ew jî heyf. De wana em bêjin ew jî Kurd in lê mafê wan tune wekî qedexe kin wekî cimeta başqe cimeta me ye mayîn nikaribin guhdar bikin. Ew jî însanî ne. Ewna mafê wan tune wekî tiştê sa bikin. Tamam. Mamoste ez dixwazim ji ve pirseke so bidim yanî bikim dixwazim ji ve bipirsim. Hinekî hûn dikarin çîroka malbata xwe bêjin. We çar ji welat bar kiriye, koç kiriye Ermenistanê. Çîroka malbata xwe hinekî ji me re bikin. Mala kalkê min, bapîrê min, çawa welêt qisa dibêjin, bapîrê min Seyadê Xalid, Xaltê Çolo ji Qersê, ji gundê Engûkê ji wir koç kirine hatine. Sala 1918 demek sala 1915 hemû kes jî zane wekî jenosayda komkujiya Ermeniya dest pê bû. Piştî sê sala jî ya Kurdên Êzîdî dest pê bû. Dest pê kirin Êzîdiya qetil bikin. Malbeta me jî wek malbetên Êzîdiyaya mayîn ketine nava wê qeziyayê. Malbeta me ji 21 meriva bû. Ew pêş de wextê ew rev dest pê bûbû. Zarokê biçûk jî hebûne, de kalkê min wî çaxî 13 salî bûye. 13 salî ji wî ya çûktir sê xwişk birayê xwe rêva em bijin av dive a nava avê de em bijin ew bi ereba ew ê barkirî em bijin ew ê wan çi pê re giyandine hildane erebe jî ew dibe lê paşê divê nizanim kalkê min digot digot meriv Hebûn, dîtin, anîn gihandine me lê. Ew jî bin pirsê dane nizanim. Rast e ew em bijin dîtine, anîne, paşê ça bûne. Lê dixwazim bêjim bîstiyek meriv, bîstiyek meriv ji bîstiyek merivî tenê ji malbeta me kalkê min dimîne. Rêva bavê wî eskerê Romê digirin dibin dikujin. Ewî hela min re gilî dikir digot em gund da bûn. Eskerê Romê hat kete nava gundê wan. Îja gilî dikir digot ez dayika min hat gote min got bavê te çolê ye. Here bêjê de bira neyê gund çimkî eskerê Romê hatine ketine gund. Îja digot hatibûn def û zirnê dixistin nava gund de digotin em miletek in derkevin hûn ê hûn çira ji me dirqisin werin em tevayî de wî çaxî nava nava ew ê de nava siyarên Hemîdiyê digotin. Kurdên me yê misilman jî hene nav de. Îja digotin digot em bijin ew dikirin berev dikirin dibirin ber şêr lê paşê êdî dihatine kuştinê ça dibûn. Bavê wî ew derdikeve diçe wekî here bavê xwe re bêje wekî neyê gund. Wê derê mêra berev dikin. Mêr çiqas hene gund de berev dikin. Ew jî zarok bûye. Diçe rêva dusyar lê digirin. Wî digirin dibin dikine xanîkî, avayîkî. Dinêre bavê wî dî wir e. Anîne, bavê wî dî anîne wê derê ye. Îja wextê hesab dikin dinêrin 50 meriv ana lazim in. Dibe 51 meriv hesab dikin 51 meriv e lê 50 meriv bo ana lazim in. Îja dinêrin divê eva zarok e evê zarokê biçûk nav derxin. Digo îja ez nav derxistim ez hatim malê Hemiya şevê ranezam hetanî sibe zelal bû careke mayîn lê dam çûme wê derê min dît ew xanî vala bû êdî gişk hemû biribûn biribûn û nizanbû kuda birin ça kirin lê gundîkî Heko gundê me hebû ewî digo digo ew jî tewan bûye lê ew sax mabû wextê biribûn digo wekî bibin cî niha îznê bidin min Salên hefteyê digot, digot bi îznê bidin ez em herin wê derê ez cî nîşan kim kî derê kuştin kî derê jî binax kirin. A ji wê malbetê bîstiyek meriv ji bîstiyek merivî kalkê min dimîne. Tên vira Ermenistanê pêşda paşê diçin Georgiayê Tbilîsiyê wir çend sala dixebitin. Paşê dîsa dizvirin tên nêzîkî sînor navça Talînê vira Ermenistanê nehiya Talînê bû. Gundê Heko wê derê berev dibin malê malên Êzdiya wî gundî de berev dibin û hîviyê min carna carna min kalkê xwe re digot min digot vê derê gişt qir in em bêjin ne av e ne ava em bêjin tu bixwazî tiştekî çandinê ve mijûl bî ew bî ava wisa û bona wê yekê tune bû. Min digot ne şînayî ye ne tiştek e. Hûn bo çi hatin vê derê vir man? Hûn biçin cihê cihekî daha baştir. Ji ewî digot lawo digot em difikirîn ku eger ew şer dawê wî alî wê xilas be ser hev dabê em ê paş de bizvirin gundê xwe çimkî ew gunda çar kîlometre dûrî hidûdê Tirkiyeyê. Yanî ber çavê wan bû ev sînora. Erê erê ewna her tim a pê desta nîşan dida digot way gundê me piş Em bijin topa girê wî wê nîşan dide ew gira digot piş were gundê me. Ejasa wê derê man û man. Dewleta Sovyetê jî êdî paşê hat sînorê xwe hidûdê xwe danî. Êdî tu kes jî nikare paş de bizvire û hema wê derê jî man hetanî hetanî kalkê min em bijin sala 1985 wefat bû û paşê pîrka min û Pişt re jî êdî mala apê min wê derê dima. Paşê apê min jî ji wir wextê ev Sovyet hilweşiya bar kirin çûne Rûsyayê, Krasnodarê. Malbeta me ye mayîn wê derê Rûsyayê ye, Krasnodarê ye. Apê min gelek mecal, derfet boyî bavê min Boy me, boy malbeta me hazir kiribûn, çê kiribûn. Êja gazî dikir digot werin hûn hûn jî werin vira bigihîjine me lê bavê min neçû. Bavê min dikaribû biçe wê derê gelek derfetên mezin bona wî hazir kiribûn, çê kiribûn. Weke em malbetê veherin lê bavê min qayîl nebû got ez nikarim bêm wê derê bijîm çimkî him îşê min heye, xebata min heye. Boy radyoyê neçû wekî biçiya radyo gerekê bihata girtinê êdî. 100 selefî, sedî sed radyo dihate girtinê. Çimkî wextê tenê mabû jî ew wextê piya em diçûn da piya diçû dihat gazî kirê da dibêje divê hûn kes nemaye niha hûn diçin şev şev saet du du sisê hûn digihîjine malê tiştek bê serê we kê cavdariyê bikişîne. Daha baştir e werin em bigirin hetanî hal xweş bû, elektrîk çêbû, transport hebû, çûyîn hatin çêbû, wî çaxî hûn careke mayî vekin ew ê radyoyê. Got na, got ez qayîl nînim, ez ê meriva jî bînim, ez ê hemû tiştî, hemû mecala çêkim, em ê xebata xwe berdewam bikin, em nasekinin. A wisa jî bû û heta roja îroyîn jî ez hema bo xatirê bavê xwe jî min re got bimîne, ez jî mam û heta roja îro jî radyoya me dixebite. Lê ew ewekî jî bêjim carekî em şev dihatin, şev rêva dihatin. Ewa qet bîra min naçe. Min gelek ciya gotiye lê ez ê carekî jî bêjim. Em rêva dihatin berfeke sa gelekî berfeke bilind ya ketibû. Em jî ji radyoyê tên malê şev saet bawerim di du ye. Em piya tên malê. Îja rêva min gote bavê xwe min got min got ez îdî hova nikarim. Ez jî teze zewcî bûm, zaroka min hebû. Min got ez ê bêlim herim ew ê cem mala apê xwe wê derê em bijin eva çi ye? Min got eva ne baş e ya. Bê maaş jî em dixebitîn wara rast dibêjim. Maaş jî nedidan. Ew krîzeke mezin bû nava dewletê de. Aya se em diha em him dihatin him jî ewî me hev re xeber dida. Îja ku zanî çi bû niha hela bifikire niha ji salê nodî nav Kurdistanê de her çar parçeyên Kurdistanê jî gil levketî bû. Başûr jî Bakur jî ku hela min re niha bifikire şerkarên Kurd nava çiya de niha çi dikin wê derê him şer dikin him wir dimînin him wadê xwe wira hemû wadê xwe wira derbas dikin nava berfê de nava wê sermê de lê tu dîsa diçî mala xwe 12 kîlometr çi ye diçî paşê paş de dizvirî tê mal de dimînî cem dê û bavê xwe yî tu hela şikiyatê xwe dikî lê ewana çi bêjin ya ez ji wî gotina wî ya gelekî poşman bûm min nîdî Yanî wede û şermê. Erê wele ewa ez wî çaxî du sal bûm yan sê sal bûm ez radyoyê de min îş dikir. Asa wî cûreyê ez radyoyê de jî mam û heta roja îro jî ne poşman im niha. Lê me tiştek nagot bavê xwe re ji wî şûndatir pey giliyê sa çi dikarin bibêjin rast e? Erê erê rast e. Çimkî ew merivekî gelekî welathez, milethez, merivhez cûrekî mayîn em terbiyet kirin. Rast e. Mamoste ji me re pirs hatin dibêjin niha stranên nû têne qeyd kirine Radyo Êrîvanê de. Na, stranên nû mecal heye niha. Wekî em bijin kê bixwaze. Yanî mecal heye. Bên em bijin erê mecal niha heye stûdyoya nû çêkirine niha eva ji par ve salek pêş de êdî Mecal heye dikarin kê dixwaze bira berbirî me be eger stranê xwe dikarin bên stranê xwe stûdyoyê de qeyd kin û fond arşîva me de jî bimîne. Yanî stranbêj dikarin bên Radyo Êrîvan de dengê xwe qeyd bikin. Stranbêj dikarin bên bên nû. Lê baştir e ew stranên nû em bijin tiştekî nû. Stranê roja îroyîn em bijin niha nava şahiya de wana de wextê dibêjin Eger tu guh meriv guhê xwe dide ser xeberê wan, ew dîsa ew stranê berê ne, eynî ew in, a qasî em bijin oranjîrovka wê guhartine yan ew kirine lê dîsa lê tiştên nû wekî hebin wê diha hewaskar be, rast e? Yanî du belavbûna Sovyetê stranê nû qe nehatine erê qeydkirinê Radyo Êrîvanê. Na, na, me em bijin kê stranê xwe dane me, me stranê wan weşandine. Na meriv hebûne em bijin anîne stranê xwe dane me yê stûdyoyê başqe em bijin ewna qeyd kirine ser CD-yê anîne teslîmê me kirine hene yê sa. Lê em bijin bên stûdyoyê dengê xwe qeyd kin stûdyoya radyoyê de. Isa isa nebûye. Sedema wê çi bûye? Kasetê xwe. De wî çaxî stûdyo stûdyoya radyoyê ew xercê radyoyê radyo bo çi em bijin wedê wê kêm kirin. Xercê radyoyê xercê radyoyê xwestin kêm kin. Êdî ew salê xirab. Û salê 2000 êdî radyo bû nîv saetî. Û wê derê stûdyo jî peretî bû. Hemû tişt peretî bû. Wana xwest xercê xwe kêm kin. Mecal tune bûn. Hinek hinek difikirin wekî mecal hebûye me nekirine. Lê wisa nîne. Ewa wextê dibêjin divê dengê defê dûr ve xweş e. Wan sala meriv nikaribû Wextê krîzê, erê. Em bijin ew ê çûne Ewropayê wana, wana cihê wan xweş, ew ê wan xweş, mecalê wan, derfetên wan xweş, wana ew difikirin wê derê jî wisa bûye, lê wisa nîbûye. Mecal gelekî pir kêm bûn. Ez dibêjim maaşa radyoyê tune bûye, em bê maaş ê pêce wext xebitîne, wekî neyê girtinê, wekî bixebite, berdewam be. Gelekî gelekî zehmet bûye û paşê Tiştê maaşê sa biçûk dane me pişt ra. Wextê pêşê bê maaş bû êpêce wext paşê maaşê biçûk dane me îşê başqe jî bera ew dikirin wekî him xwe xwayîkî him jî radyo bê xwayîkirinê. Yanî rehme lê bî bavê we we û xwişka we hanî radyoyê ku radyo nasekine bixebite. Û yanî hûn ji zarê wî bûn hûn ê tu ji bavê xwe pere bixwazin yanî bi daxwaza dilê xwe rehê xwe we wex kar kiriye. Bi rastî jî wisa bû dê te çi bikira em bijin Wira jinek jî hate cem me niha jî heta nê niha jî dixebite Gulîzera Memê xwişka Girîşayê Memê ew ê redaktorê Riya Teze bûye pêş de berî min. Piştî Girîşayê Memê ez bûme redaktorê Riya Teze jî. Ay xwişka wê jî hetanî roja îroyîn cem me dixebite. Ez hine peyama jî ji we re bixwinim. Kerem ke. Zara Fêrîkî Boyan, Kek Tîtalî, hîvî dikim pêşa bi qeran rojê bîra em gudar bikin. Bê qeran erê. Ewa piyesa bê qelen? Erê. Belê, belê, belê. Em ê van roja rojekê ew kin biweşînin. Semedînê Mecîdê Silêman xwişka min silav û rêz ji bo we û mêvanê we spas dikim. Ev jî kurê Mecîdê Silêman ev eger tê bîra we. Belê, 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 ça. Ayhan Demîr, helbestvanê me, ez Berbang TV û mamosta Tîtal bi dil û can silav dikim. Spas dikim, em jî we silav dikin. Pêşkêşvana me hêja, xwişka Leyla Çildergûşî silav û rêz meyanet û kek Tîtal serkêftin ji we re dixwazim spas dikim xwişka Leyla. Xwişka Leyla Xanim Leyla re em bêjin wekî min hingê pêş de nizanim texmîn kir min lêborîn lê xwest bo wê yekê wextê min nikaribûm tevî bernama wê bûm me zanî. Hinara Tajdî, Maqûl Tîtal ez dixwazim bizanibim paşê hilweşandina stran hatinê qeyd qeyd Keyf kişina yanê na wekî ne sebeb çi ye yanî ev jî wisa fehm kir pirsa ku berî wê min da ji ber wî pirsê derê yanî pey hilweşandina Bersiva wê pirsê da wekî derfet nebûn bo wê yekê ne Zara Fêrîkî Boyan Deragaya Maya Wigcir ha dipirse Zara Fêrîk navê Meyane ez Maya nînim Meyane ez li Kazakistanê jiyan dikim û weşanê me ji Kazakistanê diçe. Spas dikim ji bo gotinê we. Me çi dît, me çi nedît. Lê hele hê em Kurd nebûn yek. Yanî em ê bibine yek. Ew pirsa here sereke ye. Rast, zev rast e. Rast e. Yanî bi rastî jî çi tenê nehate serê Kurda. Ciha Êrêfat, Tîtal dibin bîra we kiriye. Ser çava, ser çava. Çerkezê reş ez hazan me xwişka wî ye yanî dinivîse rêz û hurmet me yana Hesen û Tîtalê Kerem re spas dikim. Çerkezê reş xwişka wî navê dinivîse. Leyla Çildergûşî birêz Tîtal piştî wefatbûna mamosta mezin bavê te Xwîkirina radyoyê wek borcê yan xwestina bavê te bû. Yanî xwîkirina vî radyoyê divê hûn yanî xwestina wê bû gerekî hûn vî meselê yanî hel bikin mamoste. Hem wisa hem jî nava van sala de nava van aqas sala de ez jî êdî ew salê ewilin te destpêkê de min got min got. Armanca min nîbû lê nava van sala de êdî êdî çawa bêjim em bêjin ewa êdî te re bo çawa borcekî mezin hatiye ser milê te gerekê tu pêş de bibî. Rast e. Rast e. Seyrana Celat, bila ev derfet zengîn e me me çi bikin ku stranê me çi bikin ku stranê nû bêne qeydkirinê em çi bikin divê yanî ku stranê nû bêne qeydkirinê. Na na êdî mecal heye bira bên kê em bijin ew stranê wan e nû hene bira bên qeyd kin yan jî hazirkirî hebin bira bidine me yê hazir stûdyoyê de qeyd kirî em dikarin biweşînin. Yanî hêvîdar im hunermendê me dibîzin dengê ve yanî bizanibin Radyo Êrîvan hazir e. Cîhad Elifat, Moybrat dîsa bîra we gelek kiriye wê zilamê. Hesen Celîlov ez bi dil û can silav dikim ji we. Hesenê Ser çawa Hesen erê belê Hesenê Celîl. Karîna Şeroyan, Tîtalê Kerem Çoloyan, kurapê min î hêja, hûn her heb bin. Mala we ava, Karîna Kinya silav û rêz. Spas ser çawa ser çawa. Bavê Kawa silav û hurmet ji bo mamosta Tîtal. Li binê çiqas ji we re peyam tên. Spas spas. Spas dikim ji bo peyamên te. Ez jî wan silav dikim wan hemiyan. Spas dikim. Mamosta ez dîsa dixwazim pirsên me xeberdan xeberdan me em dîsa besa radyo Êrîvanê bikin. Belê. Mamosta ez zan tu yanî pey yanî Sovyetê çend bername bayê ve çêkir hazir kir yanî berê eger nikaribûn bernameyê se hazir bikin bayê ve zan heftê yanî heft roj bûn royê bernameke nû hat dihate çêkirinê nayê bernama çi bû hinekî behsa vê yekî bikin qala wî bikin ji me re. Demek piştî hilweşîna Sovyetê em bijin dawiya hilweşînê bû êdî. Wî çaxî yanî tam ne hilweşiya bû. Bavê min çend bername yê bixa bixa hazir dikirin. Wî îsa qerar kiribû wekî nava heftê de her rojek bernama wê hebû. Her roj bernama wê hebû. Mesela roja Eva telefon biborin ez vê telefonê. Roja duşemê, roja duşemê xêncî, xêncî deng û behsa wira şirove, şiroveyên siyasî hebûn her roj. Lê xêncî wana roja duşemê diçû rojnîşa edebiyatê. Paşê roja sêşemê ewî qirar kiribû kiribû roja zimanê dayikê. Eya ew ê nav wê bernamê de ewî ew isa çêkiribû ewî bi dilqa hazir dikir wekî her dilqek wek tiyatroyê çêdikir wek şanoyê. Îja wextê tu stûdyoyê de nîbiyay deng ji dûr ve dihat te bawer dikir wekî çar pênc meriv stûdyoyê de nin. Lê wextê diçûyî diketî stûdyoyê pij wê şûşê meriv didît wekî meriveke dixwîne. Ewî isa bi artîstî bi isa bi hostatî bi xwe çêdikir. Çi dikir? Mêrxasê wê wê bernameyê hildida ser kalekî yanê em bijin yek diçû gund ew kala îca yan ji bajar bajêr diçû yan ji kî derê diçû zimanê xwe wextê nikaribû baş biaxiviya Yan xeberê zimanê biyanî dikirine nav, erfê xwe lê dikir. Erfê xwe lê dikir digot haye haye û ew bernama gelekî gelekî populyar bûbû û gelek aguhdar dikir. Salên nodî nod çenda bernameke pir xweş bû. Lê roja çarşemê jî kiribû roja serhildanên Kurda dereqa dîrokê de, dereqa dîroka Kurd û Kurdistanê de. Pêncşemê pêncşema edebiyatê bû. Roja îniyê bernameke wî hazir dikir navê wê Xerîbê xwe digerim. Bi saya wê bernamê jî gelek meriv hev dîtin. Yên salên 1918, malbetên salên 1918 derbasî vî alî bûbûn. Ji vî alî jî çûbûn wî berî, çûbûn aliyê Tirkiyeyê. Îja zarokên wan yan jî nebiyê wan Bi name dinivîsîn me re digotin malbeta me, nîvê malbeta me wir maye. Ewana jî usa û gelek malbeta hev dîtin bi saya wê bernameyê. Roja şemiyê jî me ewî çiqas reportajê me ye berê rast hatin, hevdîtin hebûn ewî ewna raberê radyo gudara dikirin. Ya yekşemê jî giş giş hemû jî zanin wekî ew roja posta me û guhdara bû. Bi xwestina guhdara stranê dixwestin me raber dikirin ya jî programê dixwestin me raberî guhdariya wan dikir. Spas dikim mamoste. Hesenê Celîlov dipirse dê piştî hilweşana Yekîtiya Sovyetê Radyo Yêrêvanê kete nav rewşa giran. Rastî jî kete rewşa Rastî jî rewşeke gelekî giran. Rewşeke giran bû, jiyan jî pir çetin bû. Yanî kes tune bû. Kurd jî gişka payê pir bar kiribûn wî zemanê. Rast e, rast e. Zanî çawa bû? Em bijin wextê tu dihatî malê mal sar bû. Diçûyî rê diçûyî sar bû. Diçûyî cihê îş sar bû. Em bêjin zivistanê, dereqa zivistanê de dibêjim û wekî mayîn jî rewşa ekonomî, aborî gelek gelekî giran bû. Pir giran bû. Aqasî meriv naxwaze em bêjin bi hûrgilî bêje. Yê em bêjin çûbûn, gihîştibûn welatên başqe, bona wana çawa dibêjin ev meriva hajiyê dinê tune em bêjin wê derê çawa ne, çi ye, Pir giran bû wî çaxî. Ez dixwazim ez mesajmîn bêjim temaşevanê me re yanî Ermenistan dewleteke biçûk e bêjim ha resursê wê sa tune ne bêjin ku nift hebe nizanim ceyran hebe tiştê sa tune ne yanî biçûk e dewleteke biçûk e û wî demî gelekî çetin bû jiyan. Bi rastî jî ne elektrîk hebû ne bêjim transport dixebitî yanî zemaneke pir giran bû wî wextî. Erê wî elektrîka wê vira stansiya atomî hebû. Na jî heye. Stansiya atomê heye ya elektrîkê dide. Ew sala 91 de girtin dane sekinandinê. Ew nava wî şerî de paşê meş mîtingê boy Qerebaxê ew ê dane girtinê. Dane sekinandinê û hetanî sala 95 94 95 ew stansiya nedixebitî, elektrîk têrê nedikir. Rojê diqewime saetek bidana yan du roja carekê saetek bidana. Tinebû, tiştek tinebû. Cimat ketibû nava halekî wisa wekî meriv bawer nedikir wekî apartmana de te banya soba dar dara daniya. Tiştê sa me nedîtibû wekî meriv bikar bilê ça. Em bêjin ne gund bû, şeher de tu bînî malê de ew ê sobê daynî apartmanê. Tiştê sa me nedîtibû lê me ew jê dît. Pir giran bû. Kurdên me her tiştî dikarin ser xwe bikişînin, her giraniyê, her tengasiyê, astengiyê ser xwe derbas bikin. Belê, belê. Ez hinek jî peyam ji we re bixwînim. Hinara Tajdîn, dewleteke biçûk û kasib e Ermenistan. Erê bi rastî jî mamoste me. Lê ya here xirab ev bû ku beşa zimanê êzdîkî hate demerzandinê. Ev jî Hesanê Celîl dibêje. Belê, belê. Erê paşê çend peyama ji we re bixwînim. Karîna Şaroyên bila kar û çavê we daye neçe naçe bîra min qedir qedir giran. Yani Karîna Şaroyên se spasiya ji we re dibêje dê qedrê we pir giran e, pir mezin e. Mehmet Yunus slav û rêz mêvanê te re slavek ji we re dibêje Mehmet Yunus. Erê mamoste Hinara Tajdîn yanî me hêca vî peyamê xwend erê. Mamoste Felak Efrîn YouTube Felak Efrîn temam xanima hêja yanî behsa Radyo Êrîvan dibêje min çêkiriye dikar hûn binêrin vê klîpê. Bazî Barzanî silav û rêz sala 1947 salê bapîrê min dike digel Barzanî nemir hate Sovyetê û barê Sala 1958 wê gerê Kurdistanê besmata min û dapîra min li we ma pevastin di riya hinogaran va. Yanî ez ha fehm dikim ev dixwaze bêje dema ku Barzanî hate Ermenistanê çendekî li wir ma wî şûndatir yanî dema radyo wextê ku radyo Êrîvanê dirêj kirî. Bi me 15 deqa 1958 ew Spas ji bo gotina ve mamoste. Dibîzim ve bêjin. Sala 1958 ji Moskvayê. Paş de zivirî hate Ermenistanê, hat vê derê geriya, nav gundê milet da, geriya, çû, hat, hemû jiyana wan dît. Ew hatiye gundê me jî, ew gundê Hekoyê ja min got. Hatibû vê derê jî, çûye gundê me, hela civîne, civînek teşkîl kiribûn, wê civînê de kalkê min jî hema ew civîn dabû vekirinê, a derbaskirinê û wê civînê de jî cimet bi def û zirnê, bi govend, dîlanê ew pêşwazî kirine û paşê nav gunda geriye malek jî me reportajek jî hazir kiribû ew mala kî derê Mele Mistefa Barzaniyê Nemir çûbû wê malê de nan xwaribû hela hinek jî zêdetir hêz rehetiya xwe îsrehetiya xwe derbas kiribû û çû paş de zivirî bû ew ê. Paşê wextê hatibû radyoyê radyoyê de Gotibû ez ê bizvirim herim paş de bizvirim Moskvayê û ji Moskvayê herim Kurdistanê. Wê derê şorişa ew ê gerekê dest pê biya teze. Ja gelek ji rewşenbîrên me jî geleka gotibûn, gotibûn em jî bên wê derê şerkariyê bikin. Ewî gotibû na hûn wira şerkar hene wê derê. Hûn gerekê bibine şerkarê pênûsê vê derê hûn îşê xwe bikin. Wê derê şerkarê ku şer bikin hene. Lê gotibûn daxwazê we çi ne, ez ê herim Moskvayê Serokatiya Sovyetê re ez ê bêjim. Ew wir jê re gotibûn, gotibû eger dikarin wadê radyoya me dirêj kin. Û piştî çûyîna wê, çûyîna wî ye Moskvayê, paştê ew ji Moskvayê çû Kurdistanê. Piştî wê yekê wadê xeberdana me bere bere zêde bû. Paşê bû 15 deqa warê dema ew hatibû. Dema ew hatibû nîv saet. Lê ji nîv saetî paşê bû saetekî, bernameke tam bû saetek, beşek ji şeşa hetanî heft, lê beşa mayîn neh û nîv hetanî deha. Du cara, du cara rojê du cara bername hebû yek saetek yek ji nîv saet. Yanî so zêde kiribû. Bele. Dîsa ji we re peyama bîjim Cîhat Êrêfat her bijî Serok Berzanî. Bele. Bazî Barzanî dîsa mêxsada min hawa bi hewa bûyîna li Sovyetê malbata min em ê ku peyda bikin. Ew ji Kurdistanê ye. Min hawa yanî min jî fehm nekir hinekî vî peyamê fehm kir. Yanî ez xwe fehm dikim mamoste dixwaze bêje yanî mexseda me bû yanî bike bîra me cemaeta Sovyetê berê yanî tişteke saw bûye spas dikim yanî bi rastî jî me zanibû ez dixwaz vê pirsê jî bidim ji ber re waye bi yanî Temaşevanê me xwe berî me pirsê da ve ji spas dikim. Mamoste niha îda bernama me tê di dawiya xwe de em xela hinek çend deqe dikarin xelas bikin. Ez dixwazim ji we bipirsim yanî bi fikra we va Radyo Êrîvanê yanî yani destpêkê de jî pirsê da û niha axiriya bernameyê de ji we re pirsê niha îro roja îroyîn yanî pêşa roja wî ça bibe radyo Êrîvanê yanî ça ez zanim cemhet pir kêm maye Kurdên me Ermenîstanê bi fikra we ve yê nayê girtinê ev radyo yanî ji bo ku gudar jî kêm bûne bi rastî jî. Na gudar bi radyoyê belê lê bi radyoyê em bijin niha FM'ê de ereba FM kê gudar dike? Hîmlî ereba de avtomobîla de gudar dikin lê ser dûrayê jî tê gudarkirinê em bijin diçe Kurdistanê jî. Heyanî wela te rê? Belê belê wê derê jî tê gudarkirin. Lê roja îroyîn ez bawer im wekî tenê teknolojî wextê giran bûne ew pêş ketine bibûn pêş ketine teknolojî gelek bi înternetê tê gudarkirinê. Malpera me fermî heye eger kê nizane jî meriv dikare wê belav bike. Belê. Ez niha dikarim vê derê de binivîsim. Deqekê biborin. Bira bikevnê de malpera fermî ye eva ya Radyoya Ermenistanê ye. Yani hûn dibîzin, dinivîsin. Erê zor na hûn dinivîsin mamoste. Ez niha ji we re dîsa pirsekî jî heya nivî çaxê bixwînim. Divê Şeroyê Biro li ku hate qeydkirinê? Stûdyo Radyo Êrîvanê de? Pirs hat. Ew kê ditirse? Bibore. Derbas bû çû peyamê temaşewana me heye. Yanî peyam diçin her giş dernaye ser ekranê ez dibînim jê de diçe. Şeroyê Biro li Tbilîsê jî li Tbilîsê stûdyoya Tbilîsê hatiye qeydkirinê hatiye vir jî. Çend Yani radyo Êrîvan de jî hatiye qeydkirinê. Erê hatiye vir hatiye vir Êrîvanê jî wê derê dengê wî qeyd kirine stûdyoya radyo Êrîvanê de. Ê baş e. We Derwîşê Serhedî hunermend dinîse Şeroyê Biro li ku hatiye qeydkirin? Wa stûdyo ew jî we pirsa Derwîşê Belê Serhedî belê Êrîvanê hatiye qeydkirinê teklîf kiribûn dawet kiribûn pêşî nedihat paşê jî hatibû. Baş e. Serhat Adar silav ji we re gelî rêzdarên Keremê bira tu bi xêr hatî. Serhat Adar ji we re dibêjim. Spas dikim ez jî wa silav dikim. Ew jî nav grûpa Radyoya Êrîvanê de mêvanê me ye her tim. Ne mêvan e êdî endamê grûpê ye. Dixwazim bijim her tim em dibînin. Yanî hûn hev re diaxivin zû zû. Belê belê. Silavê xwe ji Mamoste hêca ev zilamî ku pirs da besa berzanî hêca ji me re bersivê besa berzanî da dipirse divê qewmê min yanî bizmamê min welata Sovyetê de em digerin nikarin bivîn yanî me hêca qala bernama bavê we rehmelî vî bavê we kir ku ew ji vî dipirse dibêje yanî ez ji ku bivînim qewmê xwe pirsê dide. Ew zanî çawa eger problem nîne ew ne pirsgirêk e meriv dikare lê gerekê serhatiya wî ya bi nivîsarê kîjan salê çawa bona ku ew ê dinê jî guhdar kin ew ew kê digere ew jî gerek guhdar ke binêre serhatiya malbeta wan a çi cûreyî bûye bo ku hev bibînin yanî na em bijin eger serhatî tune be serpêhatiya xwe gilî nekin nenivîsin Em ê nikarin wisa bi cûreyê. Bira me re bişînin. Me bihîstin yanî dengê we bihîstin binivîsin yanî mamosta Tîtalê Kerem jî yê yanî agahiya we bide em ê jî vir de bifikirin çi bikin ji bo ve yanî em ê jî bikine reklamê bipirsin bizanvin we rêjiya me de ekranê Berbang TV lînka radyo ve. Belê, belê. Şanên me bira cem xwe binîsin wek parvekirina hev de bikevine radyo ve binêrin gudar bikin ku arm, arm radyo am. Tamam. T A M. Erê. Yanî wan nivîsine. Bi vê va em bernama xwe dixwazim yanî ez vê va xelas bikim. Ez spasiya xwe dîsa ji ve re dibêjim ji bo hatina ve hûn yanî tevî bernama me bûn bûne mêvanê bernama me hêvîdar im em ê dîsa hev bibînin em ê dîsa bi hev re biaxivin. Ez gelekî şa bûm we naskirinê we yanî bi rastî jî min besa we bîstibû lê min we nadîtibû bera Hatibû. Spasiya ji we re dibêjim hûn her hevin. A dîsa peyam tên ez nikarim yanî naxwinim. Erê Şeroyê Biro gava dengbêjên me li Radyo Êrîvanê hatine qeydkirin û gelek caran mala Celîlan de bûne mêvandarî yanî li vir mane. Çimkî çûyîn hatin çêbûne. Ew jî Seyrana Celal dibêje. Bazî Barzanî evê ji zilamê cem besa wî dikir. Malbata min yanî Taşkentiye Taşkentiye yanî em ne Taşkentî de jiyan dikin lê em ê bifikirin çi bikin çawa alîkarî me bikin bibînin malbata we Uzbekistan e Taşkent li bajarê Taşkent de Almazar yanî li wir jiyan dikin. Tamam me fehm kir be. Siheta we xweş be Hunera Tajîn dibêje temaşevanên me hêja ez spas dikim ji bo peyamên we spas dikim ku hûn tevî bernama me bûne hûn ê çi bêjin em berî xelaskirina bernama me mamoste. Belê ez jî dîsa careke mayîn we pîroz dikim spas dikim boyî dawetkirina vê bernameyê û gotina min her dem Her dem çiqas hevpeyvîn dibin. Dibêjin gotina te dawiyê çi ye? Ez tenê dibêjim wekî boyî miletê me, gelê me yekîtî û tifaq lazim e. Ez boy hemiya boy ji nava hemû goveka de, nava hemû dixwazî nava siyasî de be, dixwazî nava çandî de be, hemû ciya bona temamiya gelê me yekitiyê û tifaqê dixwazim bona ku em bigihîjine armancê xwe yê miletiyê. Çimkî gelek armanc pêşiya milet hene û bo wê yekê jî ese yekîtî û tifaq lazim e. Spas dikim mamoste. Em bi rastî jî gerekê ji hev hez bikin, li hev re yanî nêzî hev bibin. Bila girêdayî nava olê ve yanî baweriyê ve em yek in, em Kurd in. Ez spasiya xwe ji gotina we dibêjim. Temaşevanên hêja hêvîdar im îro me cewaba gişt pirsê we da. Mamoste spas dikim ji bo hatina we. Bimînin bi xêr û xweşî. Xatirê ve. Ser çawa, ser çawa. Ser çawa.